Hêzên sînoriyên Yunanê doha pênçembe hejmareke penaberên Sûriyê li ser sînorê di navbera Yunan û Tirkiyê de girtin û xwe amade dike ji bo radestkirina wan ji bo aliyê Tirkiyê. Malpera Zimanil Wasl li ser Zarê Ehmedî Yasîn got yek ji wan kesên got hatibû girtin beriya got bireve belav kiriye. Got wan ji Tirkiyê berê xwe dabûn Yunanê lê ji aliyê hêzên sînoriyên Yunanistanê hatin girtin. Got hejmara wan derdora 160 kesî bû. Şahîn her wiha diyar kir got hêzên Yunanî lêdan li wan kirin û axaftinên nexweş ji wan re kirin û hemî tiştên bi wan re jî ji wan standin. Şahîn eşkere kir got piştî wî zanî got aliyê Yunanî dixwaze wan radestî cendirmeyên Tirkiye bike da ku ew jî ji aliyê xwe ve û wan beriv sînorê Sûriyê ve bişînin wî dikarîbû ji nav destê wan bireve. Şahed Helê Navborî bang li aliyên berpirs kir got koçberên girtî serbest berdin beriya ku wan radestî cendirmeyên Tirkiye bikin û wan beriv Sûriyê ve bişînin. Di heyva borî de jî hêzên Yunanî 20 penaber li ser sînorê xwe bi Tirkiye re girtin û hemî tiştên bi wan re ji wan standin û êrişî wan kirin bi lêdanê piştra wan beriv sînorê Tirkiye ve birê kirin. Ji destpêka şoreşa Sûriye di sala 2011 de piraniya xelkên Sûriye berê xwedan welatên derdora Sûriyê yan welatên Ewropî. Got bêtirî 5 milyon û 600 hezar welatiyên Sûriyê penaber bûne li Ewropayê. Piraniya wan biriya Tirkiye Yunanistanê gihiştine welatên Rojavayî.